Wî zarokiya xwe ya heta 10 saliyê li bajarê Zaxo li gel avjenî û pêlên xabîrî derbas kir. Lê li Îsraîlê ew generalekê leşkerî bû û sih salan xizmeta leşkeriyê kiriye û di şerên giran de beşdar bûye. I was a tank company leader. Dema ez vegeriyam wê çaxê şerê şeş rojan dest pê kiribû. Ji wê çaxê û vir de ez di leşkeriyê de mam. Di şerê şeş rojan de û di şerên Yom Kippur de ez serfermandarê betalyona tankan bûm. Hevjînên cengaweran gelek zehmetiyê dikişînin, bi taybet bo serleşkirekê wekî Nahum Zakin ku welatê wî berdewam di xweparastinê de ye. It's not easy to be wife of military person. Di dema cengan de ji bo hevjîna leşkerekî ne wiha hêsanî ye. 12 salan ez li Sîna di şer de bûm. Ya rastî wê bi tenê çar zarok mezin kirin. Ji bûnê heta xwendina amadeyî. Ez dihatim mal gelek mandî û pirî xerîbî. Da ji bo 24 demjimêran bêm û cardî wê bi tenê bihêlim. Wê her tişt bi rê ve dibir. Eger tu ji min bipirsî, ez gelek deyndarê wê me. Piştî sala 1948an cihûyên li hemî cîhanê belav bûn nêzîkî xewna xwe dibûn. Xwe amade dikir ji bo xwe bigehînin axa pîroz Orşelîmê. Malbata Nahum Zakin jî yek ji wan bû. May 1951. Meha Gulanê sala 1951 malbata min ji Zaxo bar kir bi rêka Bexdaya paytexta Iraqê bi firokê hatine Îsraîlê. Sala yekê li Îsraîlê ne wiha bi sanahî bû. Em sê rojan li bakur man li Heyfa, paşê hatine dewrûberên Urşelîmê. Ji zaxuya wî ya dijiyê zarokiyê de dîtibû çil bîrê maye. I was born in Iraq, in Kurdistan of Iraq. Li bajarê Zaxoyê Kurdistana Iraqê di sala 1940 de ez hatime dinê. Ya rastî tiştê dema zarokiyê dihêt bîra min. Zaxo cihekî gelek, gelek xweş bû. Rûbar di nav de dihat xwar, mirovên ji rêzê yên sade bûn, cihû li gel Kurdan û Ereban dijiyan. Cîranî û hevalîniyeke baş hebû. Tiştê xerab nayê bîra min. Tenê dema Îsraîlê dewlet ragihand hind Erebên tundrê hewl dida pirsgirêka di navbera me û cîranên me de çêkin. Bi hêviya îsal vêre û salek din li Urşelîmê dijiyan. Ji bo wan Urşelîm û pîroziya wê ya olî pitir naskirî bû ji dewleta Îsraîlê. Her kesî bîr li Urşelîmê dikir. We heard about Jerusalem, not about Israel. Li Zaxo em tenê li ser Urşelîmê agadar bûn, ne Îsraîlê. Îsraîl ji bo me ne pirsgirêk bû. Ji bo me, ji bo kesên bawermend Urşelîm girîng bû. Ji ber ku Urşelîm çavkaniya me ye ku di Tewratê de behs dike. Kesekî bi Tel Aviv yan bajarekî din nedizanî. Tenê Urşelîm bû. Di 79 saliya xwe de Nahum Zakin pirtûkek li ser serbûra xwe ya leşkerî nivîsand û di roja serxwebûnê û bîranîna wê de ew dîsan ji aliyê dewleta xwe ve tê xelatkirin. Necî Balayî, Dengê Amerîka.